Guhdarên hêja ana hûn Radyoya Arta FM guhdar dikin. Radyoya Arta FM radyoya we ye, radyoya civakî ye. We çilo ew pirsgirêka ku li Amûdê çêbû berî heftiyekê a di encamê wê de gelek kuştin û girtî çêbû çareser bibe. Hevkarê me Ebdiselam Xoce ev rapor li ser vê mijarê ji we re amade kiriye. Di xwepêşandanekê de li bajarê Amûdê şeş kes hatine kuştin û bi dehan kes birîndar û girtî. Pirsgirêkek di nava civaka Amûdê de peyda kir. Gelek metirsî di nava welatiyan de peyda bûye û pirsa wan yekem wê çi rê hebe ta ev pirsgirêk çareser bibe. Safwan Husên, berdevkê Komîta Xizmetkar ya girêdayî Desteya Bilind bengewazekê dike û çareseriyê wiha tîne ziman. Wek çareserîkê ez dibînim ji vê pirsgirêkê re her kes rihê mesûliyetê di xwe de bibîne. Yanî ev tişt çêbû di malbata de jî çêdibe û berê bi ser serê Kurda de hatiye ev tiştê wilo çêbûne yanî giyayî asta kuştinê jî û derbas bûyî. Ji ber miletê me borîn mejî wî bilind e ji van tişta mestir e. Ev rihê teasub wek ku nav miletê dîtir ê nêzîkî me de hene li cem Kurda ew tişt tune yî ji ber mejî wî bilind e. Em bi hêvî ne her kes ji aliyê xwe de jî vê nergeyê bide ber çav ku rêxistin û malbat û eşair di nav hevdû de girêdayî ne. Yanî çi rêxistina heye ji her eşîrê tê de heye û çi eşîra heye jî di her rêxistinê de hene. Ji bo wilo yanî wek evana bibin Agirekî gi milet ronî bike, nebe wek agirekî gi milet bişewitî. Gelek arîşeyên bi vî rengî di nava Kurdan de peyda bûye û di riya diyalogê re çareser bûye. Endamê partiyekê wiha dibêje. Ez wek endamekî Partî Demokratî Kurd li Sûriya ev pirsgirêka ku gil bajarê me çêbûye çareserî jêr hene gava ku gimero bê li ezmûnên miletê xwe vegere em ê binerin ew tiştê ku di nav miletê me çêbû li Kurdistana Iraqê di navbêna demokratî de û yekîtî de hat Çareserkirin di riya hevpeyvînê re, di riya hîwarê re, di riya danûstandinê re. Ez wek nivîskarekî kurd serbixwe çawa li vê pirsgirêka ku li Amûdê çêbû ez dinerim. Bi rastî muşkîla Amûdê ez dibêjim gerek kurd giş li ser bisekinin û bibe sembolik ji kurda re gi ino ev tiştê han nekerire di nav me de yani. Tevgera kurdî bi erkê xwe ranebû. Welatiyekî mixabiniya xwe da xuyakirin û got. Bin ev bûye hefteyek di ser vê bûyerê re derbas bûye. Lê wek tevgera siyasî ne Encumena Kurdî û ne Encumena Rojavayê Kurdistan ti gav navêtin balî çareseriya vê pirsgirêka ku çêbûye di bajarê Amûdê de. Lê mixabin di vê qonaxê de me dixwest ew rolekê bilîzin di hundirê bajarê Amûdê de ji ber xelkê Amûdê ketine bin tirsekê de. Ti gav navêtin di vî warî de ne bi xelkê ve rûniştin û ne li xelkê vegeriyan. Bêtir di warê beyana de û gotina tenê de ji xwe re ne ji xelkê re û ji ber daneketin li nav xelkê.